Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd û pesn her ji wî Allahî re bin ku Rebê alemê ye. Salat û selamên Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bi aleyhi salatu ve selam. Û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kiriye. Û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevana, gelê xwişkbirayên hêja, Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuh. Tev de bi xêr hatin, ser çavar hatin gelê temaşevana ehlen ve sehlen. Van hevalê got selam dana, em ji wan re dibêjin ve aleykum selam ve rehmetullahi ve berekatuh. Xêr hatin, ser çavar hatin gelê temaşevana. Gelê temaşevan bi xêra xwe teliya xwe ser ekrana telefonê bidin û ji hevalê xwe re bişên parve bikin. Temaşevanê me bila zêde bin inşallah. Belê gelê temaşevana parve bikin. Ji hevalê xwe re bişênin. Belê gelê temaşevana Allah Teala di suretê Beqera ayeta 42 û suretê Alî Îmran ayeta 71 de behsa van alimê filah û Yehûdiya dike. Behsa wa dike dibê çi dibê wela telbîsul heqqa bil batilî we tektumul heqqa we entum te'lemûn. Û di ayeta Alî Îmran 71 de jî dibê ya ehlel kîtabî ey ehlê kîtaba ey xwediyê kîtabê yanî got filah û Yehûdî ne lîma telbîsûnel heqqa bil batilî we tektumûnel heqqa we entum te'lemûn Çima hûn heq û batil hûn tevlî hevdû dikin û hûn heqiyê diveşêrin û Digel ku hûn zanin jî. Van alimê filo û Yehûdiya çi dikir? Ev wesf û nîşanê Muhammed aleyhî selatû weselam ku di Tewrat û Încîlê de hatibû behskirin diveşartin, ji miletê xwe diveşartin. Wan îman netanî, digel ku zanîbûn ku Muhammed heq pêxember e jî îman bi Muhammed netanîn. Êdî miletê li pey wa jî digot qey naxwe wilo rast e. Digot wadê ku Muhammed pêxember bane ev alimê me wê îman bi wanî bane. Ê piştî ku alima îman pê netanî êdî milet jî bi wa dihate xapandin bi wî sebebî berê însana ji riya Allah Teala dizîvirandin. Allah Teala di vir de behsa alimê fila û Yehûdiya dike çima ji me re behs dike yanî gelê alimê Îslamê hûn jî heq û batil tevlî hevdû nekin û heqiyê neveşêrin. Wate ku hûn veşêrin hûn jî dibine weke wa. Ê îro ev qad dewletê dunyayê ev qad partiyê siyasî A partî B partî ferq nake. Partiyê Kurda bin, ê Tirka bin, ê Ereba bin. Partiyê bi navê Kurdîtiyê bin, ê bi navê Tirkîtiyê bin, ê bi navê Îslamê bin goya. Hemû di bin sîstema laîq û demokrat û ilmanî de. Li dora van dewlet û partiya hinek alim hene. Ne hemû. Yani alim hemû bi wa we nagirêdayîna. Lê li cem her partiyekê li hinek alim hene. Ew partî digel ku layîq û demokrat e jî, ilmanî ye jî, komunîst û sosyalîst e jî, ew dewlet, ew partî tevî vêya jî hinek alima dihewênê. Destê xwe ser serê wan re dibê, kêfa xwe ji wan re tênê, heta maaş didê wa, menfîetekê didê wa. Ji ber çi? Ji ber ku belemtiyê dikin. Ayet û Hedîsên Pêxemberê aleyhîselatu weselam ê ku ne li hesabê wa bê diveşêrin, nayêne ser ziman, sansor dikin, meqes dikin. Heq û batilî tevlî hevdû dikin, li hesabê wa xeber didin, êdî van orgut û partiya van dewleta wa dihewêne. Ya van dewleta û van partiya digel ku ne muslimanî jî layîq û demokrat in jî va alima çima li dora xwe dihewênin? Va alima ji xwe re dikine maşe maşe. Û ji xwe re dişixulînin gelî alima. Win jî ser xatirê du qurûşa pereyekî hindikê dinyayê û wan ayetê Allah Teala dibeşêrin. Îro hemû partiyê siyasî jî Yê kurmanca jî û yê tirka jî û yê ereba jî. Yê bi navê kurdîtiyê jî, yê bi navê îslamê jî û yê bi navê tirkîtiyê jî. Hemû jî jev xirabtir in. Hemû jî weke hev in. Hemû jî bingeha wa layîqlik û demokrasiya xwe ji wa dûr bikin. Ayet û hedîsê ku ne li hesabê wa bê nahêlin hûn bêjin. Tiştê li hesabê wan musade dikin ku hûn bêjin, tiştê ku ne li hesabê wa bê nahêlin hûn bêjin. Êdî gelî alima û gelî milet ê ku ne alim jî bin. Dev ji va partiyê siyasî berdin. Evan partiya we dixapênin. Hinek partî derdikevin bi navê Îslamê ne. Goyê dibe em ê Îslamê ênin di bin vê sîstema layîq û demokrat de. We dixapênin, bi wan ew nexapandin. Ev sed sal e va partiyê bi navê Îslamê Îslam nanîne, nikarin bênin. Ji Îslamê re te xizmet nekirine. Hinek partî jî vê dawiyê derketine bi navê Kurda, Kurdîtiyê. Goya dibe Kurd û Kurdistanî ne. Virra. Ew jî we dixapênin. Ew jî tiştekî nikarin ji Kurdîtiya were bikin. Nikarin ti mafekî Kurda bênin. Hemû jî bi layîq û demokrasiyê ve, bi komunîstî û sosyalîstiyê ve girêdayî ne. New nexapandin. Dev ji va partiya berdin. Bel'em in. Yanî ew melayê li pey wa bel'em in û ew bi xwe jî taxût in. Evan partî û dewleta taxût in. Yanî heddê xwe derbas kirina, qanûnê Allah Teala qebûl nakin, dijî qanûnê Allah Teala qanûn û nîzama çêdikin. Fêm bû? Oya xwe, raya xwe nedine wan. Li pey wan neçin. Hemû gelê temaşevanan. Avan partiyê siyasî bila we nexapênin. Avan partiyê siyasî taxût in. Rabbê alemê dibê me di her ummetekê de pêxemberek şiyandiya ji bo ku ew pêxember ji qewmê xwe re bêjê anî ebudullaha weştenîbû taxûta. Îbadet ji Allah tenê re bikin û xwe ji taxûta dûr bikin. Ev partiyê siyasî me got taxût in. Xwe ji wa dûr bikin, raya xwe, oya xwe nedine wa, eleqe û têkiliyê xwe ji wa qut bikin. Ewana qanûnê Allah Teala qebûl nakin. Wekî ku qanûnê Allah Teala qebûl nakin, win jî wan qebûl nekin, wan red bikin, wan înkar bikin. Xwe ji wa dûr bikin û bêrî bikin. Hej wa nekin û piştgirî û alîkarvaniya wa nekin. Fêm bû? Piştî sê çar heyvî dî mesela li welatê me seçim heye, hilbijartin hene. Dîsa wê derkevin. Serê çar sala pênc sala carekê wê derkevine kolana û ên xwe nêzîkî milet bikin. Piştî ku seçim xilas bû îdî nema bi ser milet de tên. Hemû jî wilo ne. Wê hinek werin bi navê îslamiyetê ên raya ji we bixwazin. Ew jî virra dikin nikarin ji îslamê re xizmetê bikin. Oya xwe nedine we, raya xwe nedine we. Û hinek jê werin bi navê Kurd û Kurdistanîtiyê wê werin we bixapênin, oya û raya ji we bixwazin. Ji wa jî bawer nekin, ew jî virra û derewa dikin, ew jî nikarin tiştekî ji Kurd û Kurdistaniyê re bikin. Ev 40 sal e, 50 sal e ka çi kirine? Va partî û rêxistin û orgutê goya ê bi navê Kurda. Ev sed sal e ji roja ku Cumhuriyet ava bûye, layîqlik û demokrasî hatiye vî welatê Rojhilata Navîn, partiyên îslamî ji van meclisa xilas nebûne, kêm nebûne, her tim hebûne. Ka çi ji îslamê re kirine? Ev sed sal e Diyanet ava bûye, partiyên bi navê îslamî hene di vê meclisê de. Ka çi ji îslamê re kirine? Ti tişt ji îslamê re nekirine. Xizmet ji layîqliqê û demokrasiyê re kirine. Hayî yê Kurda jî eynî wilo ne. Vayê Kurda jî ti tişt ji Kurda re nekiriye. Qasî ku wan zirar daye Kurda ti kesî nedaye Kurda. Heta carekê behsa Kurdîtiyê dikin, hezar carî behsa komûnîstî û sosyalîstî û layîqliqê û demokrasî û kafirtiyê dikin. Bi qasî ku behsa qûneka kirin û qûnek bela kirin di çavê millet de normal dane nîşandan behsa heqê Kurda nekirina. Hê wa siyasetmedarê Kurda xwe neelmandiye zimanê Kurdî. Zehfê wa bi Kurdî nizanin. Û ji xwe ne di kontrola Kurda de ye. Ev partiya Kurda ne di kontrola Kurda de ye. Di kontrola Tirkê sosyalîstê komûnîst de ye. Êdî gelî Kurda wan ew nexapandin. Dev ji berdin. Zehfê milletê Kurd Musliman e. Ji bênamûsiyê adiza, hela ji qûnekîtiyê adizin, rabûna qûnekîtî, ku zilam û zilam pev re pîsîtiyê bikin, ji cinselikîtî parêzin, piştgiriya wa dikin, divê ev jî mafek e, heqek e. Tişta ku Allah Teala nedabê, ji ku dibê heq? Allah Teala dibe tiştekî pîs e, fehş û çepel e. Fiileke pîs e. Çawa hûn vî tiştî çin û normal dine nîşandan? Divê em ne namûsa ti kesî ne. Namûs piçek di nav Kurda de hebû, ew piçika namûsê jî ji nav Kurda rakirin. Ê bêjin jiyan azadî, mafê jinê. We dîtiye rojekê çûne ber deriyê kerxane gotine yaw bila pîrek di vê kerxaneyê de newne firotin, ser pişta wa pere newne qezençkirin, ser goştê wa nebine reklam. Ê evan dernek û weqif û partiyê ku hema dayîn behsa jina dikin bê qadin heqlerî, qadin heqlerî, qadine ozgurluk, jin jiyan azadî. We dîtina rojekê çûne ber deriyê kerxanekê. Gotina me va pîreka ji vê kerxanê xilas bikin. Ê? Ka bêje? Li Diyarbekirê kerxane heye. We dîtiye rojekê partiya Kurda, siyasetmedarê Kurda hatine Diyarbekirê gotin bila ev kerxane were girtin, em ê va pîreka ji binê vê rezaletê xilas bikin. Zehfê wa pîrekê ku ketine wir de bê riza xwe hineka wan kiriye wir de bi destê mafya û bi destê dewletê di wir de wa dişixulênin û pera ser wa qezenç dikin. Zehfê wan ne bi dilê xwe ne bi riza xwe ketine wir de. Ji wî sinetî ji wê meslekê adiz in pîs in. Yani jê adiz in diherin wa ji wir xilas bikin. Heydî gelî siyasetmedarê Kurda. Rojekê hûn derê kerxana Diyarbekirê hûn kom bûne û gotine bila ev pîrek xilas bibin, bila bibine malbat, dayîk. Em ê wan azad bikin ji vê pîsîtî û rezaletê. Rojê bi seda zilam diçin weke tuwaletê wa ji xwe re dişixulênin. Ka mafê jinê? Ka heq û hiqûqê ku we daye jinê? Jin jiyan azadî. Em ne em ne namûsa ti kesî ne. Ji vê pê ve hûn tiştekî dî nakin. Jiyan azadî em ne namûsa ti kesî ne. Piçek namûs hebû di nav Kurda de û ew jî rakir. Nîvî dewleta layîq û demokrat rakir. Bi van mektebê xwe û dîzî fîlm û rêze fîlmê Tirk sînemasî û Yeşîl Çama piça piçeka ma gomabû jî ew jî partî û rêxistin û orgutê Kurda pkk û HDP'ê kir. Got jin jiyan azadî û em ne namûsa ti kesî ne. Niha heştê Adarê wê werê bê roja jina ya. Roja jinê cîhanê mafê jina. Wê di kulîlka bivira wê çin bidine jinika ha ji were mafê jina. Herin wan jinka ji kerxana derxin. Di reklama de wan jina dişixulênin. Ya û reklama fuara çiya ya a cuhtkara ya. Li wan mexazê go tiştê çîpçiya wa difiroşin ê cuht. Pulixin, traktorin yanî malzemê zîraetê. Tu çê wê fuarê gereke zilam çîpçî hene wê derê. Tu dimêzênê li ser her malzemekê, pulixekê, traktorekê van zîraî mekîna pîrekeke mankên rût tazî anîn dayînê wê derê reklama wa dike. Yaw pîreka got Jinika mankên û rospiya qehbik dansoz di heyata xwe de destê wê negihaya axê. Ji sahnê, ji dizî fîlmiya û ji şano û ji tiyatroa û ji fehşatî û çepaliyê û ji muzîkê û stran û kilamê pê ve tiştekî dî nizanê. Nizanê hê dendikê biçênê. Nizanê hê dendikê biçênê. Nizanê lemeke bacana biçênê. Erd nedîtiye, ax nedîtiye, nizanê axê bi kolê hûn wê tênin dikine fuara zîraet fuarî de a zîraî malzemeler de reklama wa dikê rot û tazî li ser wa traktora wa pûliga wa alet û maletê cuhtkar e. De heydî bila van dernek û weqifê pîreka bila herin bê haw bê ma çima hûn vê pîrekê di vê di vir de hûn dikine reklam û ser pişta wê hûn pera qezenç dikin. Îşê boyaxê û înşaata û demir û qaliba mêzênin pîrek reklama wa dike. Ama hûn pîrekê dişixulênin. Jin jiyan azadî. Qadın hakları, qadına özgürlük. Wa jin wa jin bênamûs kir. Piçek namûsa jinê Kurd hebû, wa ew jî we ji westand. Nîvî dewletê ji westand, nîvê mayî we ji westand. Jin jiyan azadî. Qadın hakları, qadına özgürlük. Mafê jinê. Kamê hûn hûn jinê Kurda dibînin di TikToka de bê çi dikin çi nakin. Bi zilam û pîreka re ya tişta ku jin û mêr jin û mêrê hevdû ne fedî dikin bi hevdû re wa tişta li cem hevdû bêjin di dimêjinê jinê Kurda derdikevine va TikToka de behsa ewretê xwe dike ya. Cêra dikin ya. Xeberê pîs û fehş jê re dibêjin. Awa wa ev maf weda jinê Kurda ha. Heta niha jinê Kurda fedî dikirin ku bin kiraskê xwe dawa terpiyê xwe bi têlê de bikin ya û destmalek bi ser de dikirin heta ziwa bibe. Digot bila zilam nebînin ya vî bin kiraskî. Îro keçê wa di TikTokê de behsa nav çaqê xwe dike. Ewretê xwe navê wî yê dibêje. Jin û mêr, zilam û pîrek derdikevine TikTokê canlı yayınê weşana zindî mevdûre dikin. Ew wiha wiha navê ewretê wî dibêje. Zilam behsa yê pîrekê dike, pîrekê behsa yê zilam dike. Ew dibê ez wiha wiha li te bikim, ew dibê na wela ez wiha wiha li te bikim. Jin û mêr ji hev re dibêjin, zilam û pîrek. Ev e mafê ku wedayî jina. Ev e azadiya jinê, jin jiyan azadî. Jin jiyan bênamûsî. Jina Kurd we bênamûs kir, mêrê Kurd we kire deyûz. Heta niha mêrê Kurd ser namûsa xwe xwe da kuştin. Îro jina bi mêra di TikToka de tevlî mêrê xwe bi zilamê xerîb re civatê civata binê li hêfê dike ya. Û mêrê wê dirext da. Û bavê wê li wir û birayê wê li wir a. Mezene we jin jî jina Kurd jî we bênamûs kir. We bêedeb û bêheya kir. We mêrkê Kurd jî we kire deyûz û bênamûs ya. Jina wî canlı yayînê da. Bi zilamê xerîb re behsa ewletê jin û mêr û binê li hêfê dikin û mêrê wê ne xema wê ya. Kê mêr anî vê halî? Ava partî û orgutê layîq û demokratîk komûnîstê sosyalîst an bi vê jin jiyan azadî û qedin heqlerî, qedine ozgurluk, mafê jinê. Jin jiyan azadî. Jin jiyan. Vê partî û rêxistin û orguta Kurda. Bi qasî gotina Kurda de bênamûsî, bêedebî, bêheyayî, komunîstî û sosyalîstî di nav Kurda de bela kir, Kurdîtî û zimanê Kurdî di nav wa de bela nekir. Siyasetmedarê Kurda xweşik nizan ne bi Kurdî. Ya ey siyasetmedarê Kurda goya. Ya hûn xwe dielmêne Îngilîzî, hûn xwe dielmêne Almanî, hûn xwe dielmêne Fransizî, hûn xwe dielmêne Japonî, Çînî, hûn xwe dielmêne hemû zimana. Qey hûn nikarin xwe bielmêne zimanê xwe yê Kurdî? Mala Qedrî Yildirim hebû, ew jî di partiya HDP'ê de bû. Wî bi xwe got, vîdeoya wî hê di YouTube'ê de ye, di înternetê de ye. Mala Qedrî, ew jî kete partiya HDP'ê de. Çend sala wî jî wekîltî kir. Ne heq bû ku têkeve Partiya Layîq û Demokrat de. Ev partiyê siyasî divê ku miho xwe dûrî wa bike. Lê welhasil ketî de. Got min ji va wekîlê hevalê xwe re milet wekîliyê partiya xwe re min got. Min got heyra gelekê ji me ê partiyê nizane bi kurdî. Kurd in jî lê bi kurdî nizanin. Ka werin em ê di nav hev de qurseke kurdî vekin. Hefteyê çend saeta rojekê çend roja em ê dersa zimanê kurdî ji hev re bêjin. Got yek ji van wekîla guh lê nekir. Gotina min pişûn xwe babêtin. Ya û derdê wan ne kurdîtiya. Bi qasî got behsa heqê qûneka dikin behsa heqê kurda nakin. Jin jiyan azadî. Awa jinê Kurd wa azad kirin di va TikToka da. Hûn ê civatê wa dibînin bê çilo fehş û çepal in. Ji ewletê jin û mêr pê ve tiştekî dî nabêjin. Ha azadiya jinê Kurda ev e. Elhamdülillah. Ka were evdînê. Êvar baş. Seyda çaway? Ya wallahi bilahi nîna gom têne bata yani em tel Hüseynin gelek tiştê te rast in mecina bêna xwe fereka ez jî bêna fere ştexilim ez xwe adî jî nakim erê lê lê bawer ke yani gelek tiştê te cihê xwe de na ez ê te min havî qasî val tel Hüseynim tiştê te dibêjê ser ser va jina û Kerxana û nizaçe ev tiştê tu dibêjê cihê xwe de ye ema ev ev şexsê ku tu behsa we dikê tu dibê bera partiya HDP'ê herê vê dê bigirê ew na ne destê HDP'ê de ye ne destê kesî de ew ê ku li ser dewletê hikûmet heye mezina ew yanî ew ancak mehkeme qerarîna ew hikûmet karê hikûmet ya yekemîn hikûmet karê vana bigirê kesî dîn nikarê vana here ji ber xwe bigirê ev na ne tişt ne qolayna belê Musada heya. Musada me negotiye bila me negotiye bila. Xilas kim Seyda min te hesand ez ê xilas bila bila meşekê yürüyüşekê pankartekê me ji bo ma ji bo hemû tiştî ji bo hemû tiştî yürüyüşa û meşa nakin ya bila ji bo vê jî Şewkê xwe bavêjine behrê, bila dengê xwe bikin, yürüyüşa xwe bikin, bila ji bo vê jî çend bîldiriya û bê çi ye welhasil konferansa bê çi na, bila ji bo vê jî bila bikin û bila çênebê. Seyda rast a, rast a, rast a. Bisekina, bisekina. Ana ji bo bisekina. Ji bo gelek tiştê dinê deng ji xwe nayênin. Ê ji bo gelek tişta. Mesela goye dibê em ê Apo di hepsê de em ê ji bo azadiya Apo em ê çin yürüyüşa kin, meşa dikin, bîldiriya dikin, basın toplantısıya dikin. Ya dika herin ji bo vê kerxana Diyarbekirê jî basın toplantısî kê bikin. Ama wilo bêje çêtir e, wilo bêje çêtir e. Ne ez jî wilo, ne ez jî wê dibêjim derdê min heba. Ê ne te kêliyalî te got çima HDP naçê nagirê. HDP nikarê bigirê. Bila daxwaziya girtinê bike, bila daxwaziya girtinê bike. Wilo wilo çê dibe, wilo çê dibe. Wilo çê dibe ama Seyda, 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 Seyda ez te fêm dikim tiştê tu dibêjê rast a. Lê lê tişt ne ev ev çika ku em tên em dixwazin em ji daxwaziya me em dixwazin tu jî deverna jê de tişt ne dî hene wa jî zêde zêde tu me bi kurda ve dikê tu jî di nav de yî o zeman tu jî dikevê nav de tu xwe tu xwe tu va tişta dibêjê rast a namûsa yanî bawer ka bawer ka di dinyayê de şeref şerefa kurda Namûs namûsa kurda bêtir kes ser namûsa xwe got sekinî nîne yanî ti dewletê dî nîne. Ha devê ca ez ê me ser ez ê me ser niha ez ê niha ê me ser niha mey niha niha dinya kimya dinyayê xira bûye kimya însana xira bûye kimya ev zarokê got Kê xira kir? Va partiyê siyasî xira kir. Va partiya xira kir. Carna hin dibêjin dibê dinya xira bûye. Dinya xira nebûye, însan xira bûne. Ha ha yek ya diduwa niha bawer ke ev zarokê ku nû têne dinyayê hengî yanî artiq ne bi silametî têne dinyayê. Yanî ne bi tiştekî ku tu bêje wela ev weke te dî însanê berê a bi qewet bûn, a gir bûn, a niza çilo bûn, 200 sal dikirin, 300 sal dikirin. Niha hatiye 70 salî emir. Zarokê têne dinyayê Qama wa piçûk a, emrê wana kin dibe, artiq ştexaliya wa jî bê yanî heşa heşa ev tiştê dî jê ku tu behs dikî bi wa ve zêde dibin. Yanî her tişt kimya xira bûye lê seyda tiştê te ku tu dibêjî gelek jê rast in cihê xwe de ne. Lê tek rica ke me jî ji te heye em dewamlî jî vê dibêjine te Yaw zêde zêde tu tavêjê me kurda, tu tavêjê xwe jî, tavêjê me jî. Em dibêjin di vê dehmê de tu karê wan rehne bikê, me rehne bikê, xwe rehne bika. Tu jî xwe rehne ke yaw. Bêje xwe jî. Tu jî kurd î. Ama min jî rehne ka. Ama zêde zêde tu tu me diparçiqênê lo. Tu me diparçiqênê yaw lo çênabê. Ez em ricayê ji te dikin mezê Seyda. Me neperçiqêne. Heta ku mo şeqamekê li xelkê digirim û di şeqama li xwe bidê. Ya ez bêhtirî dî el ê me didim. Ya li vê dê Êne kako mey birayê hêja. Kurd li min guhdarî dikin, Tirk li min guhdarî nakin. Seydayê me. Ez behsa dewletê jî dikim, partiyê Mezêne ez dîsa ez dîsa di xebera ez ê di xebera dî jî bêjim. Dîsa dibêjim tu xwediyê di nasnamayî. Di nasnama Nasnama ke te jê weke ya me ya, yek jê jî tu seydayî melayî, nasnama ta dua jî ev a. Yanî divê tu însanekî di nav vî gelî de tu bêlê ku tu fêmdariyê bidê wa, tu bêlê ku fêm bikin, tu nehêlê ku aciz bibin. Han tu dihêlê ku carna deverna jê de em aciz dibin, wellahî bilehî ez nema karime xwe yî de. Yanî ez bêje. Min tiştekî zêde negot mesela. Bê çi heye ez wê dibêjim min tiştekî zêde negotiye mesela. Ez ê bêjim tu ez î dizim. Bêje min bêtî dizî lê ez ne yekî bexîl im ne bêtî bexîlî. Mesela tî diz bê min gotiye tî dizî min negotiye tî bexîlî jî. Lê hem tî diz bê hem tî bexîl bê ez ê bê wela tî dizî jî tî bexîlî jî. Got min tiştekî mesela bexîliya te nîne tu însanekî camêr î lê tu dizî. Ha got ez ji te re bê hem tu dizî hem tu bexîl î bêje bê wela te zêde te ez sûcdar kirim. Heyra tiştê got min got ê hem tu bexîl bê hem tu diz bê ez her du sûcê te bêjim erê. Ê ev tiştê got min gotî min min tiştekî îftîrakek bêbextîkek nekiriya. Ya meze te got em Kurd bi namûsa xwe be ser namûsa xwe zaf dixeyîdin. Em zêde zêde ne em zêde zêde. Niha newlê ha niha pîreka yekî keça yekî bênamûsiyê bike mesela di va TikToka de bênamûsiyê dikin. Rabû xîret bi mêrê pîrekekê hat got ez ê çim li pîreka xwe de xeyîdim ez ê lêxim ez ê vê TikTokê ji ber girim bila xwe di va TikToka de bêedeb û bêheya neke. Beriya dewletê ewil a partiya Kurda HDP wê herê êrîşî mêrê wê bike ê bê ma te çi jê da. Ê bê bila jin jiyan azadî bê bila jina te di wir de serbest bê. Keça te bêedebî û terbiyesiziyekê bike. Tu şeqamekê li keça xwe bidê beriya dewletê ewil wê partiya Kurda wê werê wê êrîşî tekê bê ma jin jiyan azadî bê bila jinik serbest bê bi dilê xwe bê em ne namûsa ti kesî ne wê pankartê bikê destê wê de. Tu nikanê mezin e berê wilo bû niha tu nikanê bi jina xwe de bixeydê tu nikanê bi keça xwe de bixeydê. Belê karê bixeydê seydayê karê bixeydê. Ya niha me me partî karê erê partî hat go partî hat. Partiya Kurda jî nahêlê. Ya erê ew tiştê te dibêje go partî hat yek ez bavê keçikê me mesela ez ê ser xwe bêjim. Bavê partî hat bi kardeşim keçika min ev xeta kiriye ez naxwazim va xetaya helo bikê. Partî ne xetaya yê be azada ozgura. Ama yek karê cewaba bidê. Zilamekî li Bursayê mezena. Va hê vîdyoa wî li cem min e. Di TikTokê de ji zilamekî ji Bursayê diçe mala xwe govaye ji keça wî sevgiliyê xwe aniye malê sevgilî ew sevgiliyê xwe di malê de ne tê govaye keça wî û sevgiliyê rûp û rût in. Ya ew jî ne tiştekî rast e lo ew jî ne tiştekî rast. De bisekine de bisekine ev zilam şeqamekê li keça xwe de ew şeqameke tenê ha. Şeqamekê li keça xwe de keçik diçe qereqolê gilhê bavê xwe dike dewlet çi dike wî bavê Ama deqekê ev ne suncê HDP'yekê. Ev suncê dewletê ya. Kolo deka bisekina. Erê da bêje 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 bêje. Dewlet dewlet wî babî ceza dike dibê te çima li keça xwe xistiya. Ha eynên weke bê çilo dewlet û lê HDP jî dibê zihniyetê de ya. Tu şeqamekê li keça xwe bidê keça te herê bi sevgilîkî re rabê û rûnê. Tu şeqamekê lê bidê HDP jî di îqtîdarê de bê û ya ne di îqtîdarê de ye ew jî eynî wele te de bixeydê yê bê mafê jinê ya. Tu çima wilo Ya me ev ne bi xwe jiyan kiriya Ez ê deqekê ez ê vêceya xwe bêjim. Ev mesela got tu HDP dixî. Na na PKK jî dixeydê. Nay ka bisena. Wallahi bilahi wextê mesela xetakek cem keçayekî çê bê bavê wî çê mesela cem HDP dibêje keça me ev xeta kiriya. Tên di ka wê çi yanî wê çî baş ê nine cih. Na lo ma lo hema çil bavê wê de dixeydin. Çima te halo kiriya. Na wallah ev ne rast e. Na me her rot bînin lo. Ne rast e lo. Wallah seyda. Em ne namusa ti kesî na. Oo Seyda. Dibe ezê Sunce devletê ya. Sunce devletê ya. Sunce devletê. Sunce devletê jî ya. Çe qereqolê. İstanbul Sözleşmesi Çima rakir? imza kir. İstanbul Çima Sözleşmesi her dua. Na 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 ême imza nekirin. Ême imza. HDP dibêje ki HDP dibe İstanbul Sözleşmesi yaşatır. Dibe İstanbul Sözleşmesi yaşatır. Ya Dibe İstanbul ka bêlez xilas kim lo. Dibe İstanbul Sözleşmesi yaşatır. Mana yaşatır yani İstanbul Sözleşmesi qanûna wê mafê jinê û heyat û jiyana jinê dike garantiyê re yaşatmış dike. Ji roja ku İstanbul Sözleşmesi hatiya bêhtir pîrek hatine kuştin. Berê em ê bê sed E çima tu nabêje vay ser dewletê tu nabêje hikûmetê çima wa jî dikim. E şeref tu bas nakî. Ya îro heqê qûneka. Heqê qûneka, heqê LGBT di dewletê bi İstanbul Sözleşmesi kire yasa anî Partiya Kurda jî destek dayê da û dewletê yasa rêya yasayê jê re vekir û Partiya Kurda jî dayîm di mitîngê xwe da û di resmî web sîtesiya xwe da Partiya Kurda jî dayîm LGBT pîroz dike dibê mafê wa jî heq a. Seyda Heta di seçimê de çû hewceyî wan kir. Em Kurd gelekî mezlûm in, zaf îşkence li me hatiye. Mezlûm in me înkar nekiriye. Ya wallahî bilahî ya piçikî bawer ke wallahî bila sedsal em bin vê heqareta va însane va va dagirkeriyê dî de ne. Wallahî em mezlûm in. Meyzêne em hevdû aciz nekin, em dilê hev nehêlin. Em însanetî tiştê baş bêje. Ez dibêjim me înkar nekiriye. Mijara me ne mesela mezlûmiyetê. Kurd mezlûm in ne mezlûm in belê mezlûm in. Mijara me ne ev dira. Yê ne tu jî ser me de tê tu jî tu me dixê tu me perçiqê ne tu me dixê bin axê de. Wallahi tem ba. Kurd gom gotmana Kurd ne mezlûm in bila tu bê ya û jalîkî ba. Dijmin di ser zulmên me dike û jalîkî be tu jî tu dibê ne mezlûm in. Bêje heqê te heye. Lê min negotiye Kurd ne mezlûm in. Ev bê ev partiya goya mafê Kurda dibe parêzim. Bi qasî ku heqê qûneka parêzê heqê Kurda naparêzê. Siyasetmedarê Kurda belê siyasetmedarê Kurda hê xwe neelmandin zimanê Kurdî ya. Ev xebera te ez tevlî vê xebera te dibim. Tamam ew got Kurdî nizanibê. Ew got Kurdî nizanibê ew na. Em ne namûsa ti kesî na. Ya çima dibem ne namûsa ti kesî na. Seyda wallahi bilehi eva go xwe neelmêne Kurdî ez haq dime te ez wê xebera te re me lê ew xebera ser namûsê tu dibêje walla Kurdê me newlo newil qasî hayela na. Partî Na kuro walla newlo ya rehmel dê bavê te Seyda Seyda. Îro hema ana li li Sûrî li Sûrî li li bajarê Kurda li welatê Kurda Kurdistana Sûrî. Tê axleb wilo qewet Ha da ez ê wê dê damekê tiştekî bêjim. Ketiye destê ka hê dest xilas dikim lo. Mesela ana Kurd li Sûrî li li herêma Kurdistana Sûrî Kurd PKK HDP YPG li wê dirê hinekî serdest e. Ka here li wê dirê ka here wê dirê bila pîrekeke li wê dirê Zilamê wê li ser namûsê şeqamekê lêxê. Bêma wê YPG li wê dirê yê weke dewletê wî ceza bikê an na. Ha te ya xwe got, ez jî ya xwe bêjim. De vêce here wê dê, here wê dê carê berê 14 salî dizewicandin, 10 salî dizewicandin, niha nahêlin ku wile bizewicênin. Bi zorê keçikê wa ê bi zorê çêdibû. Zorê çê nabe. Niha nahêlin bi zorê bizewicin. Ya ka bisekine lo ka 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 müsaade bike lo. Erê bêje. Keçika 14 salî, keçika 14 mesela pîrkê me, dayîkê me 14 15 salî dizewicîn û heta niha hê li cem mêrê xwe ne. Erê tamam. Bê riza wê bê İslam jî qebûl nake. Rahmet bê bavê te ew ke 14 salî qebûl dike ku bizewicê. Kuro dekas Kuro dekas xilas. Bêje de bêje bêje de bêje de bêje. Ya ka dengê xwe bigire lo. Her kelîma xwe neke nade. Mesela keçika 14 15 salî bi riza xwe herê zinayê bikê sevgîlîtiyê bikê sevgîliyê wê hebê serbest e. Dewlet jî serbest dike, PKK jî û HDP jî û YPG jî serbest dike. Li Sûrî nahêlê got keçika 14 15 salî bidê mêr welo bi riza wê jî bê. Lê dihêlê got sevgîliyê wê hebê û bi sevgîliyê xwe re zinayê bikê. Dewlet jî dihêlê û hemû partiyê siyasî layîqê demokratî komûnîstê sosyalîst jî dihêlin. Ya Xwedê wekîla bê me tiştî wilo çê nabê. Lê çima tu dihêlê zinayê bikê? Ya keçika 15 salî vî zemanî ji diya xwe bêtir bîra cinselikê dibê. Bizewicê got bixwazê bila bizewicê. Kurê 15 salî keçika 15 salî got bixwazê bizewicê bila bizewicê. Got îşteha wê şehweta wê hatibê, çêbûbê, bîr bibê, bîra jinîtî û mêrîtiyê bibê, bila ew keça 14 15 salî bizewicê. Ji dêla got vaya wê herê zinayê bikê, bila bizewicê ji xwe re. Ama Çima zina serbest e, çima zewac ne serbest e? Tu çima tênê vê tiştê hemikî ser me Kurda? Ê ne partiya me jî di wê zihniyetê de ye. Ya ka bisena, bisena. Qedab dinyayê keve go ev internet çêkirin. Qedab dinyayê keve Qedab Amerîka keve go ev internet ev teknolojî derxist. Ba şerefsiza. Internetê de bişixulêna. Ê ser a jî biştexla. Internetê ka hevalê gundî ka merê nedawî ka bila werê. Ya zaten zaten kusurê nemezên hevalê gundî. Tu bi xêr hatî ser çava ya gelek spas bo te Telme Hesen me rê neda te Seyda jî Seyda em hevdu aciz nekin mezina ez ez Xwedê wekîla ku ez te hevdu aciz kibîne. Piçek namûsa ku di nav Kurda de hebû mezina Kurd e bi namûs bûn ez bê xilas Bro bi şeref zeh bi namûs bûn ka ez xilas kim. Mezê mezê bi şeref. Nîvê wê namûsa Kurda bisekine nîvê namûsa Kurda dewleta layîq û demokrate komûnîstê sosyalîst bir Kurdê me ku bi mektebê layîq û demokrat xwendin û li ber Yeşîlçam û Türk sînemasî Mezin bûn ev 40 50 sala li ber Yeşîlçam û Türk sînemasî û dizî filmiyê Tirka mezin bûn. Nîvê namûsê vana dewletê ji wan stand. Nîvê mayî jî PKK û HDP nîvê mayî jî PKK û HDP stand. Mezêna ez ê tişkî dî bêjim î de ez ê çim çingo wextê min nema. Ez ê li xwarê î de tehsêrim çingo ez ê mêvandariyê ma. Seyda Seyda bêje va dewletê bêje va dewletê ku ev weke Amerîka weke Rûsya weke va dewletê mezin ku ev teknolojî derxistin û va şerefsiza çû bi vê teknolojiyê însan jî xira kirin. Vêca ez ê tiştekî talî ji te re bêjim. Seyda ez ê mezên em hevdû neyêşênin, em dilê hev neyêlin, em hevdû adiz nekin. Bela xwe zêde ji me Kurda, bela xwe ji xwe veke ya tu dibêjê xwe jî, tu jî Kurdî. Bela xwe zêde ji me ya li ser me de tam bihecer ta agir me xist tam xist me bin erdê de. Belê ez dibînim. Ê ez çim tu me ji Belê ê tamam şewitê vêca ez ra Na na ya na ya wallah na ya. Belê wallah her du sebeb. Wallah Kurê del ya niha hikûmet hikûmet şeref çinci hikûmet ya. Kurê hikûmet me tenha namusa te kesîna. Na got TikTokê Dibisara got TikTokê li Tirkî nevekê ne hikûmet vekê ma hikûmet karê nevekê sucê hikûmetê ne sucê HDP ya ez ê girim Kuro çima hikûmetê hikûmetê bigirim Ka hikûmetê rehne ke rehne ke damsa hikûmetê jî rehne bike wê PKK jî xeydê HDP jî wê xeydê Ya bi şeref naxeydin lo Newê girtinê bila Kuro ez ricay newê girtinê bila Seyda Bila qenciyê de welê şêwirandin. Ez mezêna. Qenciyê de. Ez pê çavê te maç dikim bela xwe ji me Kurdan veke zêde ser me de newa. Şeref nîne got tûlel me bike. Ya tiştê got gotina rast. Ez dînomîno bim ya ez dînomîno bim. Şeref ez dînomîno bim artık ya. Şeref Seyda ez ricayê ji te dikim. Kure ez ricayê şeref te kahvê min kahvê xwe xwar şeref ez ê me cem te. Pêxember min sund xwariye ez ê. Ya besa ya bêje hikûmetê jî rehne bike da bêhna me fereh bê ya. Hikûmetê jî bi rehne çi got? Ma min çi got? Min got dewlet, layıklık û demokrasî mekteba dewletê. Türk sineması Yeşilçam. Va Türk sineması ya, va Yeşilçamê Tirka û êdî Kurdê me jî. Meze li Batmanê, li Batmanê ekîbek heye. Şano tiyatro çê dike ew Denoya Bahozoya nizam kiyan çend hebê Ê çima tu nabê Tirk çê dikin tu bê Kurd çê dikin tu bê beje bê Tirk jî çê dikin. Ê bêje Tirk jî çê dikin lê Kurdê me jî da bêhna me ferh bêlo. Bi çav wiha kir bi çav Kurdê me jî ne min got çi min got nîvê namûsê Tirka ji me stand nîvê mayî PKK û HDP ji me standin. Behsa wa bike û di nav de dikarê behsa Kurdîtiya xwe jî bikê. Hema tê hema tê bê Kurd hema tê bê HDP hema tê bê imza çi. Ew ez rica ji te dikim. Wa seyda ya ez wê ez wê şaşka temaş dikim zêde bi ser me de newe no. Ya ew bi şeref nîne. Rehmet dê bavê te. Xwedê wekîla ez ê me cem te. Xwedê wekîla. Tu min nas dikê? Bi şeref ez ê lo. Ya ez ez mezin em dilê hev nahêlin. Wallahi em em hij te dikin. Lê lê ez dîsa ji ba xwe vê dibêjim. Ya bêje tiştê rastî tu dibêjê hena. Ema zêde zêde bes me biperçiqêne lo. Bes e lo. Ya bêje tiştê rast bêje. Ya subhanallah. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Me seyda ez xatir me xwazim. Migo ez el xwarê lo Hüseynim. Ez mezena xebera min talî jî. Em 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 mezena em ji eynî axê hatin ez ta. Bêje guhdarê guhdarê me Kurda be guhdarê xwe ba. Ne hayır. Ed beecim di beecim ez va pîrekê Kurda di TikTokê de dibînim. Xwe bê edeb bê heya dikin ed beecim ez mecbûr im. Dengê Ama nexe sukra HDP sukra Kurda da. Pîrekê me anîne vî halî. Ya ez dibêjim te nexe sukra. Behra PKK jî tê de heye behra HDP jî ya. Kore te kut. Ya ez heştêne ez dîno mîno bûm ya. Pankarta çêkî em ne namûsa kesîna. Em ne namûsa ti kesîna. Pankarta ya. Tamam ama bes bes. Ew pîrekê me li Stenbolê diçine mitîngê. Kure bes be pîrekê me te kurt. Du deqalo. Ka hêdî hêdî. Çim xatirê we bi xatirê we. Ez ê dûrê. Oğur bê, oğur bê. Bêje. Ez ê dîsê ma, ez ê dîsê. İşê me hene. Mêvandarî me. Were were kal hap xatirê. Şeref. Dayde dayde. Tamam tamam. Gayê dengê welat deqa müsaade bike. Car hinek meşê Kurda meşê Kurda li Stenbolê, li Îzmîrê, Enqera wa bajarê Tirka çêdibin. Îdî ev pîrekê ma 50 60 salî vanê îxtiyar ew jî bi qîzê xwe re bi partiyê re diçin mitîngê, diçine meşê, diçine yürüyüşê civîneke Kurda çêdibe. Êdî malûma ev dayikê Kurda a bi fîstan û kirasin a pêçayîna nizanin mesele çi xwendin û nivîsandina wan jî nîna. Dibê qey hema her meşa ku çêbû ji bo mafê Kurda ya. Meşa pkk ya HDP'ê li ser heqê LGBT û wa qûneka jî cana çêdibê ji bo ewka çêdibê. Ev dayikê Kurda ku xwendin û nivîsa wa tune ya diçin pankarta Partî pankarta dike destê wa de û zarwê wa. Du ser wê pankartê de dibê em ne namûsa tu kesî ne. Li ser wê pankartê wilo nivîsandiye. Rebena wê pîreka 50 salî nizanê heya wê jê nîne got wê pankartê de çi nivîsandiye. Yan di wê pankartê de behsa LGBT dike, reklama LGBT dike dibê LGBT tî heq a. Ya got ana tu ji wê pîrekê re tu bê dayikê ev çi di vir de ye dibê qey ew pankart mana yanî mafê kurda heq a. Nizanê got çi dinivîsandiye. Got jê re bêjê ey dayika kurd di wê pankartê de gotiye kî mêrê te karê bi zilamekî dî re pîsîtiyê bike. Wê bê pep û vê ecêbê çilo wiha ye. Na wala ey dayika kurd ha di wê pankartê de gotiye em ne namûsa ti kesî na. Di wê pankartê de gotiye zilam û zilam bila bi hev re pîsîtiyê bikin, pîrek û pîrek bila bi hev re pîsîtiyê bikin. Got vê tiştî zanibê wî qebûl nake. Ya ew jî wa dikin û yê dê jî dikin. Dewletê jî qanûn jê re vekiriye û hemû partiya jî. Êdî ana ez behsa partiya me Kurda dikim ji bo ku yê ku li me guhdarî dikin ev in bila Kurdê me wilo nekin. Behsa heqê Kurda bike ser çava. Tu çima behsa qûnekîtiyê dikî, LGBT dikî. Heşa heşa. Te Kurdistan ava kiriye maye êdî LGBTtî. Seyda. Ev 40 salê te ne te Kurdistan ava nekiriye lê ev 40 salê te ne te komûnîstî û LGBTtî te di nav Kurdan te te bela kir. Belê kerem ke dengê welat. Seyda selam aleykum ve rahmetullah. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Niha Seyda Xweda Azze ve Celle te diye nîce qewman ku helak kir ji nîce pûtperestan alim derxist nîce ziryetan jî mesela yekî bine Hezretê Adem aleyhisselam. Kurê wî di qarşê dînê Xwedê da serî rakir yekî bine Kabîl. Yekê bîna Hezretê İbrahim aleyhisselam babû yekê pûtperest bû. Are boy pûtperest bû ama Xweda alan ji ku evladê wî ew derxist, pêxember derxist. Yekê bîna bavê Azer. Îro Seyda niha îro te diye Quran behsa kurmancan nake, behsa tirkan nake, behsa wekî nake, behsa misilmanan dike wisa nîne. Behsa kafiran e, behsa fasiqan e, behsa zaliman e, behsa van dike wisa nîne. Îro ku ji bo ku em bixwazin, îro te diye teblîh tiştekî xweş e. Teblîh se me ferz e ku em hevdu teblîh bikin. Em hevdu rast bikin. Îro em çankî hevdu rast dikin Seyda. Îro wellahî di nava nava mala merfan de jî ji dê heb kesan ew dê heb rast nîne. Îlla kî tira çirik heye. Îlla kî tira xirabî heye. Îja pekê îro em hakî bikin îro mesele ne ku dewa Kurdan e. Mesele ne dewa Tirkan e. Mesele ne dewa Zazan e. Îro mesele dewa heqê ye. Îro em evî dikan bijin kî ya gelî Musulmanan, gelî birayê me Musulman, ha îro dilê însanê çi dişewitê? Ez dixwazim kî tu dixwazî ew kesê ku ji zimanê te ye, ku zimanê te dizanê, ji qewmê te ye, tu dixwazî kî ew ji her kesî çêtir bî. Tu dixwazî evladê te ji evladê her kes çêtir bî. Tu dixwazî keçika te ji keçikê her kes çêtir bî. Tu dixwazî cînarê te ji cînarê kesê her kes çêtir bî. Tu dixwazî hevalê te yê misilman ji her kes çêtir bî. Ama lakîn eva îro ku me evî çêkirinê xiste nava ew kê ziman arzî ye, heqîqet arzî ye. Îro tiştekî xweş e ya meriv tu gotina te tiştek xweş e kî tu bêjî kî ya wellahî em tev birê hevduyê misilman in. Em riya Xwedê herin. Em riya Qur'ana Hezîmşah herin. Ew ji me re rêber e. Ka çi dibêjê? Ama wextê ku me vî tiştê got îro tu dixwazî kî tu dibêjî kî tu nava vî xwe de te vî tiştê derdixî tu dibêjî kî Seyda ez dixwazim kî em pê hukmê Qur'anê herin lakîn ew birê min ê misilman ew ku ji zimanê min ew ê ku zimanê min zimanê me çi ye Kurdî ye ez dixwazim kî bila sibê bila yekê dinê nebijê kî ya ew Kurdê hanîka çiqa Kurdekî namûsiz bû heşa ew Kurdê hanîka qîza wî çiqa qîzekî pîs bû heşa Yani insan wallahi bi navê Müslümantiyê yani ne kurmancî hevalekî Müslüman îro mesela ana hinekî komünîst hene hinekî namûsiz hene ku nabêjin keçikê kurmancan û ne wallahi ez pê teal dibim. Ama talibîna min di duran çi ye? Wextê ku hevalê min Müslüman e laftavê ne pê teal dibim. Ama bîna zimanê min nîne. Çimkî çima bîna zimanê min nîne? Ya insan îro cînarê min kurmanc e. Ez dikam herim, dayika min Tirkiyê nizanê, diçe derê cîranê min dixe, dibê filan kes ca taskekê qatixê bide min ya avê bide min. Çimkî zimanê hevdû fehm dikin. Îro dilşewata dilê însanî seyda tiştekî xweşek mere bişewtê, ji bo hevalê xwe zimanê xwe, ji bo hevalê xwe misliman mere bişewtê xweş e. Ama îro wellahî Xwedê Tealan îradeyekî özgür de me temaman. Îro seyda tu çima bû alem? Te çima rê heqîqatê seçmiş kiriye? Îro demekî cil hemû cennetê çêbûye kî ku her kes ciyê xwe bibînê. Yanê ku her kes li ra heqîqatî bê ya êya cil hem ji wê çûbû seyda. Yanê evaka li ser zimanê kurmancî jî wisa ye, tirkîtî jî wisa ye. Ê ji em çand dikin ku em dikarin seyda em dikarin bi zimanê xweşî pêşiya pêşî bêjin kî gelî misilmanan. Ya eyyuhellezîne amenu ey ew kesê ku îman anîne bi Rabbê xwe werne ser riya heqê. Pê re jî meriv çê zimanê xwe bax ziman muhîm e. Çikû Xwedê Teala evî zimanê dertê xwe ji ber emanetek e emanet. Îro ku em emanetê xwe sahîb dernekevin Xwedê Teala roja mehşerê ew ê dest xwe qirka me. Ya dibêje kî Ey ey Mele Abdullah ya min te Kurdî te me te dest te dinyayê min xulqa te Kurdî çêkir Ya te qe zimanê te ew tişta ku min te xweliqand qe te bêhem nekir. Tu pê razî nebûy. Ê wextê ku em çira hezar rê mekî evay ji me re emanetekê gelî misilmanan. Însana însana ku zimanê xwe û ku eslê xwe û ku nezanê wellahî ji dînê xwe çiqa dûr e. Meriv gelekan her tiştê bizanê. Ama îro em tiştekî dikarin kî seyda îro te teblîhê kir Xwedê Teala ji te razî bî. Te teblîhê kir sadece yekî cephe hilnede. Îro li ser temaman kî baxvîne kî ku tev ji gotinê te ji sohbeta te fedî bikin. Çima? Îro tu bêjî kî Kurdî ya û demekî tu ara Tirkan da ayrımcılıkê dixî. Wayê te got Zaza demekî tu ara qewmê din kî ama ku dibê innemel mu'mîne îxwetun. Ya em tev tu misilmantî olarak birê hevdû ne. Ya û dîsa jî bije gelî misilmanan heq eva ye ayreten jî sohbeta xwe din bije kî ez dixwazim kî ku birê min ê kurmanc ew ê ku zimanê min de ye ez dixwazim kî wellahî ew ji her temaman çêtir bin. Ji her kesî daha çêtir bin. Ji min jî çêtir bin. Ez evî dixwazim. Êjî evakayî teblîhekî daha xweş e seyda. Belê rast e. Belê xebera te. Saeta te xweş te her tişt anî zimên bi rastî jî te rastiya tişta got. Ez pêşî dibêm êvara we gişa bi xêr. Ser çavare ehlen wesehlen. û Seyda ez ê jî rexnak min ji bo te heye ku tu tavê ji dev HDP partiya HDP û tu tavê van jina û tu tavê vî miletî. Ya ma qey karê we tiştik tune ye û partiya HDP zaten hedefa dunyayê ye, hedefa dewleta Tirkî ye. Tu jî bi zimanê xwe tu 24 saeta tê vê ji HDP tê vê ji nê HDP tê vê. Demekî di zemanê berê de ku qa zilm û zor ser wan jina bû ku ê wek te radibûn ber çavê wan jina reş dikirin û ku li wan dixistin îro bi saya serê HDP em Çima yê weke min, çima yê weke min li jina, çima yê weke min li ber çavê jina reş kirine. Na. Zilamê ku ji Allah Teala bitirsê li jinarê yê qence jinarên ew ka. Pêxemberê Îslamê dibêje kî Yê ku pêxemberê xwe Îslamê nas kiribê dibê qencê we ew e ku jina xwe re ji pîreka xwe re ji ehlê mala xwe re yê qenc bê. Çawa? Ê weke min, ê weke min a jinê xwe re qenc in. Ê ku cahil û nezan in Îslamê nas nakin ha wa ser qedehek av ku av ji mêrê xwe re netanîna ber çavê jinê xwe şîn û reş kirina. Ma me negotiye bila zulm li pîrekê were kirin. Me negotiya. Yani ma ya me negotiya. Ya me HDP hatiya. HDP hatiye gotiye bila jin zulmê lê neke. Ya çima divê em ne namûsa ti kesî ne ez dibê gava ya min ne wilo gotiya. Çima pankartê dikê nav lapê divê em ne namûsa ti kesî ne. Çima divê heqê xwe heqa ez vê rexne dikim. Ya wî tu qebûl bisekine mêrê te heye nîna. Tu qebûl kê ku mêrê te bi zila. Em ne namûsa ti kesî ne ez xweş Tu bênamûsî na xwe tu bênamûsî tu ne namûsa ti kesî. Min got Seyda ka gotinan ka gudarî bikin ka gudarî mezin he ya bisekina dengê welat bisekina na na bisekina dengê welat bisekina dengê welat bisekina ya bisekina bisekina dengê welat mezina jinka ku HDP meze kirê çi kire serê wê da dibê em ne namûsa ti kesî meze jinika ava HDP û PKK mezine çi mîjiyê wê xira kiriye dibê em ne namûsa ti kesî na çawa tu ne namûsa ti kesî tu ne namûsa mêrê xwe yî tu ne namûsa bavê xwe yî Naxwe tu ji her kesî re yî. Tu ji her zilamî re yî. Divê em ne namûsa ti kesî ne ya. Ha ez vê rexne dikim. Min negotiye bila her defa behsa heqê Kurdan neke. Ya behsa heqê Kurdan nake. Vê HDP'ê bi qasî ha got kire serê pîrekê weke te de got em ne namûsa ti kesî na. Bi Kurdîtî nekire serê wa de. Wa ne elman ne serê zimanê Kurdî. Lê wa elman ne got bê em ne namûsa ti kesî na. Mezina zihniyeta PKK û HDP çilo kirine serê te de. Diya te ne wilo bû. Me negotiye bila mêrê te zulmê li te bike. Me negotiye bila ser qedehek av laşê te şîn û reş bike. Lê te ne namûsa kesî ma. Ya çilo tu ne namûsî? Yani te herê xwe rot û tazî bike te bi zilaman re rabê û rûnê te bireqsê. Zilam li te maç bikin, zilam te mêzêne, zilam te re henek û gelefelikê bikin û bila mêrê te behesêne ne wilo. Tu ne namûsa mêrê xwe bila mêrê te behesêne. Bila bavê te dengê xwe neke, bila birayê te dengê xwe neke. Tu namûsî. Em ne namûsa ti kesî ne. Ya û eva PKK û HDP bi qasî ku ev em ne namûsa ti kesî ne kire serê Kurdan a mafê Kurdîtiyê çênekir. Ev 45 sala ka çi mafê Kurda bi dest xistiye? Lê mafê bênamûsiyê kire serê Kurda da. Em ne namûsa ti kesî ne. Wedê dane vê jinkê Remziye xanim. Ku em ne namûsa ti kesî ne. Tu ne namûsî. Lê pîrekê bawermend namûs in. Heke tu Musliman bê tu namûsî. Ne namûsa tu kesî ne ya. E tamam tu ne namûsî. Ya tu ne namûsî. Tu xwe bi kê re rakê rûnê. Kî bi te mêzêne kî keyfa xwe bi te bike kî çilo bike. Tu bi kê re xwe çi bike esil tu wî. Namûs pîreka Musliman re heye. Heke tu Musliman bî tu namûs î. Tu ji mêrê xwe tenê re yî. Tu ne ji hemû kesî re yî. Ha va partiyê layîqliq û demokratê komûnîstê sosyalîst ha vê dikine serê Kurda da. Heta niha mêrikê Kurd ser jina xwe xwe da kuştin. Îro ew jina xwe bi hev re têne TikTokê xeberê pîs û fehş û çepel Mêrik jina wî de dibêje ne xema wî ye. Jinik behsa ewretê jin û mêr dike ji pêr mêrê xwe ve di canlı yayînê de ne xema wî ye. Ê kê ev zêhniyet jin anî wê sewiyê û mêr anî wê sewiyê, mêrê kurd û jina kurd kê anî wê sewiyê? A PKK û HDP wilo kir. Em ne namûsa ti kesî ne yaw. Dengê welat qusurê nemizê min got heta ez vê gotina xwe xilas kim. Min tu jê avêtî. Ya de were ya te çi jî vê pîrekê re bêjî. Em ne namûsa ti kesî ne yaw. Seyda, Ya mam gotiya mam gotiye bila zulm Kurda werê kirin. Mam gotiye zulm Kurda nehatiye kirin. Mam gotiye qencî xweş tê kirin li Kurda. Mûlo negotiya. Ez dibêjim kî em namûs in. Pîrek çê nabe ku xwe zilam jî nikarê xwe bênamûs û bêedeb bike. Lê jinik rabe bê em ne namûsa ti kesî ne. Partî ke gowerê bike serê jinikê de keça min bielmênê. Jina min bielmênê, xweha min bielmênê bê em ne namûsa ti kesî ma. Ew partiya wilo ji min re ne lazim. Kurdistaneke ku jinika bênamûs bike Kurdistaneke wilo ji min re ne lazim a. Hay tê bê ma dewleta Tirka a bi namûsa. Na ew jî eynî mîjî ew jî layîqliq û demokrata. Ew jî eynî wilo dibêje bê em ne namûsa ti kesî ne. Qadına özgürlük, qadın hakları. Jinê xwe di kerxana de dişixulênin û dibê qadın hakları mafê jinê. Ka mafê jinê? Dengê welat qusirê nemezîna. Min tu jî avêtî min got daqin ez vê gotina xwe xilas kim. Dengê de zav yankê dike heme jî nisa min de jî Allah Allah. Em ne namûsa kesî ne hek. Rast e. Ê û di zihniyeta we de û ne namûsa. Ê di zihniyeta we de û ne namûsa ti kesî, hûn yê her kesî ne. Tu berê ne wilo bûyî. Em ez ê vê partiye û mî jî kire serê te de. Na xwe here raba û rûna. De derkeve va TikToka de bi zilamê xerîb re civatê bika. Tu de tê ser TikTokê bi zilamê xerîb re heta derengê şevê de hûn civatê dikin. Ya ma birayê te ya, ma xalê te ya, ma apê te ya. Tu çawa tu civatê dikê? Heneka dikin, dikenin û tiq tiqê kenê wa ya. Ha keyfa te ji wilo re tê. Êdî lomanê ev partî jî wê rê didê te. Partî jî rê didê te, êdî loman keyfa te ji wilo re tê. Mêrê te nikanê bi te de bixeydê bi heydê jinik wê TikTokê bigira. Tu bi mêrê xwe re civatê nakê, tu bi zilamê xerîb re tu civatê dikê TikTokê de. Zilamê xerîb ma mêrê te ye? Na, tu çi pê re dikenê, tiq dixê kenê te na. Ew zilamê xerîbê TikTokê, bavê te ye? Na. Birayê te ye? Na. Xalê te ye? Apê te ye? Na. Xwarzîk û birazîkê te ne? Na. Zilamekî xerîb a. Hûn heta derengê şêvê hûn bi hev re dikenin. Tiq tiqê kenîna. Heneka dikin, civatê dikin, filan dikin. Ê rast e, tu ne namûsa mêrê xwe yî, tu ya her kesî. Her kes ji xwe re li te dimêzênê. Her kes bi te re dikenê, tu bi her kesî re dikenê. Erê rast e, tu ne namûsî. Gelê temaşevana evan partiyê siyasî layîqliq û demokrasî ne û komûnîst û sosyalîst in. Hinek ji va partiya bi navê kurdîtiyê we dixapênin dev ji wa berdin, bi wan newne xapandin. Hinek ji va partiya jî tên bi navê îslamê we dixapênin, bi wan newne xapandin. Û hinek jî bi navê tirkîtiyê tirka dixapênin. Niha tirk li vê de nînin. Lê ez ji wa re jî dibêjim bila ew bi wan newne xapandin. Evan partiyê layîq û demokrat û komûnîst û sosyalîst hemû jî bingeha wan layîqliq û demokrasiya hemû jî dijminê vê Quranê ne. Kîtaba Allah Teala qebûl nakin. Dijî vê Quranê, dijî vê anayasayê, anayasake din ji xwe re çêdikin. Hinek bi navê kurdîtiyê we dixapênin, we bê dîn û îman dikin. Hinek bi navê îslamê we bê dîn û îman dikin. We ji îslamê dûr dikin, we dikina layîqliq û demokrat. Ev ê bi navê îslamê jî bi wan newne xapandin. Ew jî lewra girêdayiyê bi dewleta layîq û demokrat ve ne. Bi wan newne xapandin. Ne ê kurda tiştekî ji kurdîtiyê re dikin û nikarin bikin jî û ne ê bi navê îslamê karin tiştekî ji îslamê re bikin. Her du jî xapandin in, her du jî hîle ne. Dev ji wa berdin. Evana taxût in, xwe ji wa taxûta dûr bikin û çitîna bikin. Evê partiyê bi qasî ku qûnekîtî, bênamûsî di nav Kurda de bela kir, mafê Kurda. Bela nekiriya. Bi qasî qûnekîtî di nav Kurda de bela kir, tiştekî dî bela nekiriya. Jin jiyan azadî. Jin jiyan bênamûsî. Qîzê Kurda tên di vir de bênamûsiyê dikin, terbiyesiziyê dikin, fehş û çepal ji ewletê jin û mêr pê ve tiştekî dî nabêjin. Mêrê wê nikare tiştekî jê re bêjê. Bavê wê nikare tiştekî jê re bêjê. Şeqamekê li keça xwe li jina xwe bidê, dewlet jî yê werê qirka wî bigirê û pkk û hdp jî yê wî lînç bikin. Û hukm bikeve destê wan de yê wilo kin. Îro li Sûrî hukm destê pkk û hdp û YPG'ê de ya, li wê derê jî jinik bênamûsî û terbiyesiziyê bike mêrê wê nikare dengê xwe bike. Jinik keçik 14 15 salî karê zinayê bike lê bizewicê YPG nahêlê li Sûrî got bizewicê. Lê zina serbest e lê zewac yasak e. Li dewleta Tirk jî û li dewleta hemû dewletê dinyayê jî bin 18 salî re zina serbest e lê zewac yasak e. Keça 15 16 salî, kurkê 15 16 salî bi bîr dibin, bîrewer dibin, bîra hemû tiştî dibin. Keyfa wa zewacê re tê tu bê ez ê wa bizewcênim, dewletê werê qirka te bigirê. Lê guhanî ji xwe re zinayê bikin serbest. Tu nikarî pê de jî bixeydî. Tu pê de bixeydî tu mehkûm dibî. Gelê temaşevanan ez ê weşanê bigirim vaya dema mêja mexrebê hevalê dengê welat qusirê nemêze wela va mexrebe divê goyî ez weşanê bigirim. Ez mêja mexrebê bikim. Belê gelê temaşevanan me di xêr xweşê de Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu ve axiru dawana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.